Temaşevanên hêja em nûçeyên xwe berdewam bikin û vê gavê nûçeyeke pir girîng li ber destê me heye. Dibe ku pêşketin li dû hev qewimîn, li dû hev çêbûn li ser asta Sûrî lê dibe kes ne li benda agahiyeke vî awayî. Rêveberiya Xweser li Siweydayê hatiye damezrandin. Dibe hîna navê Rêveberiya Xweser lê nekirine lê hemû saziyên wê vê gavê li ber avakirinê ne. Herî dawî ew meclisa qanûnî yan jî komîteya qanûnî ku li wê derê hat avakirin ji hêla Rêbertiya Durziyan dest bi gavê nû kirin. Ew ê çi kir? Çû bîroya cîbcîkar, bîroya rêveber a demkî ava kir û him jî fermandarê ewlekariya hundirîn a Siweydayê diyar kir. Evana êdî bûn girêdayî Siweydayê û dê kar û barê wê bi rêve bibin. Ne tenê ev, eger em berdewam bikin çend saziyên din, sektorên din li Siweydayê hatine veqetandin, em ê niha yên herî girîng ji we re bêjin. Dibêjin meclis, meclisên bajaran yên bajarokan û him şaredariyan vê gavê li ber avakirinê ne, wê hewl bidin wan ava bikin. Kar û barên civakî bîroyên wê hene, bi taybet di warê alîkariyê de ye, di warê kar û barên ê di nava civakê de ye û him jî meseleya heyva sor e ku gerek taybet bi wê çêbibe. Perwerde dibêjin wê wê jî êdî ya taybet bi xwe çêbikin. Kehrebe yanî sektorin ev, sektora aboriyê budce wê budceya wê çêbibe, çavkaniyên him yên ekolojî û him jî yên aborî wê li wê derê êdî bi kar bînin, qezenc bikin û parêzger. Parêzgerê wê jî çêbûye. Yanî parêzgerê Siweydayê ji cem xwe hildibijêrin û wî diyar dikin. Bi vî awayî mirov dikare navê Rêveberiya Xweser lê bike ku ev wekî rengekî demkî hatiye damezrandin lê nayê zanîn dê piştre Siwêda çi gavên din di wî warî de bavêje.